Medya Kurdî bi ew qese kanal eleqeyeke li ser seredana me bo Seroka Parlamentoya Başûrê Kurdistan ku hûn amade ne gelek spas dikin. Ji we ve malûm e ku çendîn roj e aloziyeke di nav Kurd de xwe rû daye. Ev aloziyek ku em Kurd ji her çar beşên Kurdistanê û bi taybetî ku şanda Kongreyî Neteweyî Kurdistan ku seredana Seroka Parlamentoyê kir, em di huzûra we de gelek gelek spasî bo Seroka Parlamentoyê dikin ku pêşewazî li şanda KNK Kongreyî Neteweyî Kurdistan kir. Me hevdîtinek di vê mijarê de li bi serok bi cenab cenaba Seroka Parlamentoyê pêk anî. Hevdîtineke gelekê erênî bû. Seroka Parlamentoyê helwestek neteweyî, helwesteke erênî ku bi ti şêwazî razîbûna xwe ji bo aloziyeke ku di vê qonaxa hesas de ku rû bide dijberiya xwe li hemberî şerekî navxweyî û aloziyê da û piştgirî li helwest û hewlên Kongra Neteweyî Kurdistan dike ku Kongra Neteweyî Kurdistan ev çend roj e li Başûr e ku bi mebesta seredana parlamentoyê, seredana yan jî hewlê hevdîtinekê li gel serokê herêmê, li gel serokwezîr, li gel partî û rêxistinên û siyasî û civakî ku em ê hevdîtina bikin, em ê helwest û daxwaz û temeniyê Kongreya Neteweyî Kurdistan pêşkêşî wan bikin. Em weke Kongreyê Neteweyî Kurdistan bi tu şêwazî em qebûl nakin ku aloziyek, şerekî Kurd xwe bi xwe xwe rû bide. Em vî tiştî tu carî em qebûl nakin û em bi hêvî ne ku em hewlê me wê encamekî bide rêgayê diyalogê, danûstendinê, hevdîtinê li gel terefan ku pêk were ku ew karibin van aloziyên xwe an jî kêşeyên ku hene, aloziyên ku hene ku xwe bi xwe vêya çareser bikin. Bê guman ev temenî ku rêgayê diyalogê di nav terefa de bête vekirin, hevdîtin bike, daxwazê her kurdekî çi li her çarbeşê Kurdistanê dibe, çi li diyasporê dibe, li tevaya cîhanê dibe, kurd vî tiştî naxwazin. Li dijî şer in, li dijî aloziyê ne. Dem dema yekîtiyê ye, dem dema yekrêziyê ye, dem dema ku em Kurd li her çarbeşê Kurdistanê li gel hev tev bigerin. Ji ber ku eger hat û aloziyeke bi vî rengê ku me em pê metirsîdar in rû bide, ne encamên û zerarên ku bigihêje ne li Başûr bi tenê ye, li her çar beşê Kurdistanê ye. Li Başûr e, li Rojava ye, li Rojhilat e, li Bakur e, li her Kurdekî ku li diyasporê ye. Wê tesîrên gelekî gelekî ne erênî wê xwe rû bidin. Û bêguman derfet û destkeftiyên ku bi dest Kurd ketine, em gelekî metirsîdar in ku ew derfet û statû û serkeftinên me wê têk biçin. Dijminê me evê rewşek wiha ku rû bide bi dilxweşî pêşewazî dikin. Ew dijmin e. Ji ber ku dijmin tehemula tolerans. û statû û hebûna Kurd nake. Destkeftiyên bi vî rengî nake ku parlamentoyekê me heye li Başûrê Kurdistanê ku her partî û rêxistinên siyasî di bin sêwana parlamentoyê de ye. Hikûmetekî me heye di qada navdewletî sempatî û piştgiriyeke xurt bo me heye. Tika Kongreyê Neteweyî Kurdistan ji terefa ew e ku em li van berjewendiyê xwe bi xwedî derkevin, em li destkeftiyê xwe, em li serkeftinê xwe, em li statûya xwe bi xwedî derkevin. Ev erk, erka her kurdekî ye, her partî û rêxistinekî, her saziyeke, her çi sazî û kesayetî û rêxistinî û eger di asta hikûmî jî de be, erk û wezîfeyê me yê neteweyî ku em li van derfetê xwe û îmkan û statuyê xwe bi xwedî derkevin.